Dem dema tolhildanê ye. Hûn in ên ku we laşên me parçe kirin. Hûn in ên ku we bajarên me wêran kirin. We ev şerê etnîkî da destpêkirin. We dilê dayikan li serê kaniyê şewitand. Hûn bûn ên ku gelê Efrînê ji warên wan dan koçberkirin. Hûn in ên ku bi kîmawî, fosfor û talanê derbasî welatên me bûn. Hûn in ên ku bi balafiran êrîşî me kirin. Lê baş bizanibe ey dagirkerê faşîst, ev welat bihuşta me ye lê ji dagirkeran re dibe cehennem. Bes em di ji sera xwe danakevin, em danakevin, em pişt şervanê xwe ne, bera YPG û YPJ netirsin. Em ê kişt ra ji sîleh em perwerde bûne. Niha dem dema me ye. Dema ku mijar dibe Kurdistan em tu kesî efû nakin. Her dilopek xwîna şehîdan, her hêsirek ji çavên dayikan wê berdela wê pir giran be. Ey dagirkerê faşist, dem dema tolhildanê ye.